Dem baş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro del gel we me. Pêkve jiyan, rêzgirtin û aştiya civatî li Kurdistanê nirxên serbilind ên civata Kurdistanê ne. Li her cih, war, bajar, bajarokên Kurdistanê ji kûrahiya dîrokê ve nirxa rêzgirtinê, toleransê, pêkve jiyanê bûye nîşaneyek civatê. Di konferansekê li Başûrê Afrîka ji bo hilbijartina bajarê aştiyê yê cîhanê Duhok pileya duyem wergirt. Wateya vê xelatê rewşa pêkvejiyanê aştiya civatî li Duhokê, her wiha Duhok a ku bi sedhezaran penaber hembêz kiriye bi çi awayî nêzîkahiya vê rewşê dike. Em dê li gel cîgirê parêzgarê Duhokê û berpirsê Borda Karûbarên Mirovayetî li parêzgehê Îsmaîl Mihemed Ehmed ji stûdyoya me ya Duhokê bigirin dest û binirxînin. Silav kek Îsmaîl destpêkê de Bêguman pîrozbahiyê li vê xelata we dikim û em ji konferansê dest pê bikin. Li konferansa ku li Başûrê Afrîkayê pêk hatî, naveroka wê konferansê çi bû, çend dewlet, bajar amade bûn? Em agahdariyên berferehtir ji te werbigirin Kek Îsmaîl. Spas bo vê çavpêkeftinê û spasiya pîrozbahiya we dikim. Derbarê ev konferansê li Cunûb Efrîqê hatiye kirin, muxtasarê wî dibêjinê UCLG ew jî êketiya bajêr û hikmetê dixwecihî ne li seranserê cîhanê. Ev kon ev kongrese li sala 2004 yê çêbûy û wekî baregayê wî serîkiyê li Berşelona û her sê sala carekê ev Konferansa tê tekirin. Berîka konferansê Dêrban hat tekirin Cunûb Efrîqya, Birîngil Bogota li Kolombiya hat bû girêdan. Û konferansê vê neqlê jî wek pişikdarî pitirî 140 dewleta lê pişikdar bûn û pitirî ji 2000 kes e. Derbarey ev xelatê rêzînanê ev ê bo Duhokê hatiye bexşîn. Ev e programeke VNG piştevaniyê lê dike. VNG jî êketiya bajarvaniyê di Holandî ye. û heft rêkxiraw digel yanî digel wê de bine heft rêkxiraw piştevaniyê li vê xelatî dikin ew jî dibêjinê Peace Prize. Ev xelate jî li ser du qonaxa yekî dibêjin dest pê hat dest hat bikirin. Qonaxa ewlî li heyva pênc wekî dibêjin VNG bû me firê kir bû formek kayîn dişin pişikdariyê di vî programî de kin me jî got belê em dêşên. Ew forum me tijî kir û me ew caba wan pisyarê wan neda. Gote min eve 21 welat pişikdarin di vê de pitirî sîh bajêran. Li heyvaneh agadariya me kir gotî hîn wek pênc bajêr gehiştine qonaxa dumahîkê. Ji wan bajêra bajêrê Duhokê bû, bajêrê Ersar Libnanê bû, sê bajêr jî ji Kolombiya bûn. Piştî hingê gotî pêtiviya li hewa hîn berîka heyva deh bû me filmekê dokûmanterî çêken li ser pêkvejiyanê li Duhokê û çawa hewa ev Ji wan re zora awara penabera xwe ve vegirtîne. Ew jî me film çêkir û me firê kir li heyva deh de. Piştî hingê gotî ev konferanse jî li yazdeh 11 li Durban li bajarê Efrîqya dest pê kir. Kek Îsmaîl nuha temaşevan meraq dikin ku Duhok ku baştirîn bajarê aştiyê ê cîhanî ê duyem xelata duyem wergirt. Xelata yekem kê wergirt li pişt Duhokê jî çi bajarên navdar hebûn ê ku li pişt Duhokê hatin wekî baştirîn bajarên aştiyê li cîhanê. Wekî me gotî ev ev xelata bajarê Ersarê Lubnanî wergirt û Duhokê bi dîv dabû. Paşnekê Bogota û Cali Montes êş Kolombiya bûn li dîv dabûn. Ev e pênc dumahîkê bûn. Berî hingê jî pitirî 25 bajara hebû ew hatibûne dîrêxistin ça ku wekî dibêjin ev pênce çûbûne dumahîkê. Ev e jî li vî konferansê jî çendîn yanî wekî dibêjin Dumahîkê her sê bajarê Kolombî cuda kirin û Duhok û Ersal jî hatine cuda kirin. Li wêrê jî wekî dibêjin wekî çavpêkeftinekê hate çêkirin, endek sualê ji me hatine kirin, her wisa jî bajêrê Lubnanî jî hatine kirin. Wane terkîz li ser du pisyara kirin. Êk ka çawa em şayîne vê pêkve jiyanê li parêzgeha Duhokê li var jimara zora awara penabera ku çawa wekî dibêjin em şayîne rêk bêxîn. Ew jî me gotin nisbetî suala wekî jin pisyara êkê gelek texwçîn û netewe û ayin li parêzgeha Duhokê hene. Yani ji wan me gotin Bisilmanê tên, Krîstiyanê tên, Yezîdiyê tên. Li her nisbetî Bisilmana meselen meselen Şîayê tên, Sunneyê tên. Li wekî bijin qewmiyata jî me gotin Krîstiyanê tên, Erebê tên. Şebekê teng Tirkomanê teng her wisa penaberê Sûriyê jî ke layê me da. û me gotê yanî ya şayan ku em pêkve jiyanê li vê parêzgehê parêzîn ku me gelek kempê çêkirîn ev ev kempe hemî xelkê tê de mesela me kempa hey li parêzgeha Dihokê Krîstiyanê tê de Yezîdiyê tê de Misilmanî jî tê de ne. Her wisa me gotê du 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 sebebê serekî jî kê heyne ku em şayne vê pêkve jiyanê li Dihokê parêzîn ya êkê azadiya hatinoçûnê ya hey bi van xir penabera aware ya duwê jî me gotiyê azadiya kar ya hey Yanî penaber azad in heke derfeta karê bin kar bikin. Her wisa çendîn çalakiyê coracor yanî çalakiyê werzişî, çalakiyê hunerî, çalakiyê rewşenbîrî, vekirina senterê civakî, senterê komelatî, senterê rahênanê me bi vî xelkî vekirîne ku da bişên vêrê bijîn û bibine pişkekî ji komelê. û pisyara wan dê bû gotî çawa heve şenê hîn vî rêk bêxin evî evî jimara zora awara penabera. Me gotê dezgahekî li parêzgeha Doykê hate pêk înan. Şemî wekî dibêjin rêveberê xizmetguzarî û yê yê emnî da û bi hemahengî li gel rêkxiravê TO'yê ku em şêne xizmeta zora van awara penabera bikeyn û xizmetê pêşkêşî van awara û penabera û xelkê xwe cihê parêzgeha Doyê bikeyn bi rêka vî dezgayî de. Kek Smaîl pirsekî wisa tê bîra min niha gava ku Duhok wekî duyem bajarê aştiyê cîhanî hatiye hilbijartin. Gelo temsîliyeta pêkhateyan, nûnertiya pêkhateyan, nûnertiya olên cuda, pêkhateyên cuda, çînên civatiyên cuda di parêzgeha Duhokê de çawa ne ya ku ew wêneyê aştiya civatî didê Duhokê? Manê min amaje pê da hindê ku me hemî texwçîn li parêzgeha Duhokê pêk ve dijîn û me gotê jî xelkê parêzgeha Duhokê berî ku yanî dergehê xwe vekiyan bi van awara penabera dilê xwe vekir bi van awara penabera û şnîka yanî bêjin ev xizmetguzarê xir bo hat nekirin û her wisa jî me amaje pê kir me gotê cara êkiyet mêjûyê da ku li Duhokê mizget bêne vekirin bo lê qewmayê birayê me yê Êzidî û ku Êzidî li wan mizgefta bêne vehewandin Li sala 2014 wextî ew rêja zora penabera awara qesta parêzgeha do kiriye û xoşbextane tan û ke jî yekî dibêjin li parêzgeha do kê sererey ev rêja mazina awara û penabera hiç arêşek ne arêşeka emnî ne arêşeka komalatî ne çêbûye ne navbeyna awara û penabera ne hersa navbeyna xelkê xwe cihê parêzgeha Duhokê û ev hewsa diyar kir jî ku herêma Kurdistanê şaye bi kiryar yanî îsbat kir ku pêkvejiyan ya Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê heye bi taybetî ve û bi hîç arîşe û ew xelke pêk ve cî de seraray ku çi diyanet hebit an çi qewmiyet hebit an çi mezheb jî hebitin. Kekê Îsmaîl wekî cêgirê parêzgarê Duhokê jî ev pênase, ev xelat ji Duhokê re her wiha ji Herêma Kurdistanê re tê çi wateyê ger em nirxandina te bigirin? Xwedê ez bijim carê ewelen ev xelat te wek xelatekê rêzanê geleka giring bû bo Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê. Çimku ez bijim ev e cara êkê ye em şayne wek pişikdarî vê kongresê wisa berfireh da bikeyn. Kongresekê ser astekê wekî dibêjin cîhanî tê te girin. Ev kongrese jî wekî me amaje bikî her sê sala carekê tê te kirin. Jimareka zor gelek ya hemî wekî dibêjin dewleta pişikdar in di vê rê de yanî ji Amerîka Latînî ji Amerîka ji Amerîka Cunubî ya li Ewropa li Asya li Efrîqya gelek xelkekê ya dî wekî bijin Umdê di bajêr re muhafizê yanî bijin parêzgarê di bajêr re serokê di şarewaniyê û ev jî ku Herêma Kurdistanê pê da niyasîn hersa parêzgeha Duhokê jî dihate niyasînê di vî kongreyî de û em li zû barê me jî em li wekî li Iraqê em tunê pişikdar bûn vî vî kongreyî de û ev cara êkê jî bû ku wekî parêzgeheka li Herêma Kurdistanê şêt pişikdarekê pişikdariyê diket vî kongreyê de. Ser çunku ev kongre jî gelekî xalê dî jî bi xwe vedigirtin. Yanî êk ji wan xala mewzuê la merkeziyetê ye, mewzuê demokrasiyetê ye, mewzuê kêşûhewa ye, mewzuê wekî bijin mafê akincîbûnê ye. Çendîn babetê cuda cuda jî di vî kongreyî de dihatine encamdan û ev kongre jî pênc roja vekêşa. Yanî roja ne ji saet nehê spê dest bigir ta heftê êvarî û çendîn panel hebûn û em şayne jî peşegariyê çendî ji van panela de bikeyn û pênasekê bideyne bo Duhokê û Herêma Kurdistanê jî de. Kekê Îsmaîl nuha penaberî em Kurd rewşa penaberiyê bêguman em baş dizanin. Bi sed hezaran Kurd di welatê xwe de girêdayî rewşa aloz beramberî Kurdistanê penaberî welatên din bûna penaberî Ewropayê bûne. Penaberî rewşekî wisa ye ku li gel xwe gelik aloziyan jî tîne, ji aloziyên dêrûnî bigire heta aloziyên xizmetguzariyê, heta aloziyên darayî û pêkve jiyanê di nav bajarekî biyanî de. Gelo rewşa penaberiyê li Duhokê ku bi sedhezaran penaber Duhok girtiye hembêza xwe, çawa tê nirxandin? Wa pirsgirêkan weke Parêzgariya Duhokê jî hûn çawa çareser dikin? Berê ewe jî me amaje pê kir. Me gotê wek yanî wek parêzgeha Duhokê parêzgeka biçîke çil Herêma Kurdistanê bidin an çil Iraqê bid jî. û sererayî wan we qeyranê teynê yanî li sala 2014 ku ev jimara zora awara penabera hatiye parêzgeha Duhokê. Her wisa ew qeyrana darayî ya tûşî Herêma Kurdistanê bûye û parêzgeha Duhokê ku wekî dibêjin gelek jêderê darayî nebûyîne. û sererayî ew şerê hatiye sepandin ser Herêma Kurdistanê ku ji qiberê rêkxirawa DAIŞ'a têrorîstî jî re ev e hemî hewîne li hemî van qeyrana jî em şayne yanî li dî van şiyana û li dî van îmkaniyatê heyîn li Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê ku em van jimara zora awara û penabera vehewînîn jî û bişên xizmeta wan bikin jî ku berçavê te wergirtin layê rêkxirawê TONê jî û her wisa rêkxirawê cîhanî jî de ku Duhokê û Herêma Kurdistanê şaya van xizmeta pêşkêşî van awara penabera biketin û ya diyar e jî ku berî nûke jî me 21 kemp hewîne û enê ve berî çeve nêzîkî ma heyvekê ye kempeka dî jî li parêzgeha Dokê vebûya bû penaberê Rojavayê Rojava li Sûriyê jî wekî bêjin. Keke İsmail tu bi xwe berpirsiyarê borda bi mafê mirovan girêdayî jî parêzgariya Duhokê. Di asta civatî de, ne di asta parêzgariyê de lê di asta civatî de nêzîkahiya xelkê Duhokê ji bo penaberan çawa ye? Penaberên ku ji beşên cuda yên welatên cuda ên Rojhilata Navîn hatine, ên olên cuda ê ku hatine, nêzîkahiya xelkê bajarê Duhokê ji bo wan çawa ye? Di wê babetê de ger tu nirxandina xwe bigihînê me. Xwedê ez dibêjim ev e ne bes teqîma min e, teqîma hemî wekî dibêjin yê rêkxirawê TONê ne û her roj sa rêkxirawê international ev cîhanê ev ê kar ken li parêzgeha Duhokê da dibêjin ku ev teamula bi taybetî xelkê parêzgeha Duhokê diketin gel çi gel awara çi li gel penabera li çi erda nedîtiye ku ev core teamul û ev pêkvejiyane li gel tê te kirin û harîkarî li gel tê da kirin û ya xuya jî li gelek yanî li dewletê dewroberê Herêma Kurdistanê û Iraqê de ku yanî gelek arîşe û meşakîlê teyîn navbeyna penabera û xelkê xwe cihê van bajara bi taybetî li van dewroberê yanî van dewletê dewroberê me de heyî yanî gelek cara arîşe peyda bûyne bes xweşbextane tano ke çi arîşe peyda nebûyne jî eve jî eve jî xuya diketin ku fi'len yanî parêz Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê cihê pêkvejiyanê ye û wekî me amaje pê kirî yanî vî xelkî dilê xwe vekiribû berî ka Xaniyê xwe û dergehê xwe bi van lêqamayên çi çi penaber bin çi aware bin wekî bêjin. Û ev hemî jî girêdaya ku şiyaya kargeriya parêzgeha Duhokê van xizmetguzariya pêşkêşî vî xelkî biketin û van ev taybetî jî ev rêveberiyê me heyn ev yanî kar dikin li vê de bo xizmetkirina awara û penabera jî de. Nêzîkahiya penaberan ji bo Duhokê çawa ye kek Ismaîl niha gava ku wekî penaber Mirov diçe bajarekî, piştî demekî bêguman hestek girêdayî wî bajarî pêk tê. Hestekî pozîtîf yan negatîf girêdayî wî bajarî pêk tê. Hesta penaberan ji bo Duhokê çawa ye? Xwedê ez jî ez jî li wê bawerê çi van penabera yanî yê ji van cihê dî hatîn an çil herê çil başûrê Iraqê bit an çil layanê dî Wekî dibêjin ji Sûriyê hat bitin. Ez ê wê barê me ew jî ew jî wekî dibêjin teqîmane bû xelkî dogî teqîmeka geleka zor a baş e û ya diyar bû jî ew filmê me yê dokûmentî de wextî behs kirî ku hikmeta Herêma Kurdistanê û kargeriya parêzgeha Dogê û xelkê parêzgeha Dogê bi şêwekî gelekê baş serederî li gel wan nekiriye û ew ê di xwe jî de hemî gava dibêjin her çav pêkeftinek hebit an her şandekê biyanî seredana parêzgeha Dogê biketin an kargeriya parêzgeha Dogê biket an jî kargeriya Kempa ket çêt penabera çêt awara ev awara penaber amaje bi hindê den ku ev teamula gel tê kirin gelek rêkopêk e û ew jî vê ew diyê teamula xelkî jî gelek berz nirxînin. Kek İsmail di hemû cîhanê de rewşa penaberan rewşekî wisa ye ku destê alîkariyê ji bo wan welatan jî tê destnîşandan ku penaber diçine wan welatan. Niha Duhok bi rewşa xwe yî cografîk di rewşa herêmê de bajarekî stratejîk e ku gelek penaber hatinî de wekî te destnîşan kirî. Gelo destê alîkariyê we ji kî ji kîjan welatan wergirtiye ji hem ji welatê navneteweyî hem jî ji Iraqê û Herêma Kurdistanê alîkariya pêwist parêzgariya Duhokê gelo wergirtiye ji bo alîkariya penaberan? Ez dibêjim piştevanê êkê bo vê yanî harîkariya hikmeta herêma hikmeta herêma Kurdistanê bûye û parêzgeha Duhokê û layenê duyê jî rêkxiravê TONê bû rêkxiravê international û taybetî jî gelek dewletê yanî biyanî çi kî dibêjin êketiya Ewropî çi çi Amerîka çi Yaban çi çendîn welatê dî piştevanî kiriye. Her wisa hikmeta Iraqê jî piştevaniye kiriye bes ne ew piştevaniya pêtiviye mafroza hêşta hikmeta Iraqê gelek piştevanî kirwane. Çunku rêjeka mazna van awara xelkê xelkê Iraqê ne lazime pitir xizmet pêşkêşî van awara kirwane piştevanî jî bo parêzgeha Duhokê kirwane. Çunku parêzgeha Duhokê piştî ew qeyrana me amaje pê û kargeriya parêzgeha Duhokê şeya dî van îmkaniyatê heyî xizmeta pêşkêşî awara penabera biketin. Alîkariya ku hûn li hêviyê bûn ku ji alî Hikûmeta Federal a Iraqê ve bê kirin û nayê kirin. Ew alîkarî çi ye Kek Îsmaîl çi waran de Hikûmeta Federal a Iraqê dikarîbû û dikare alîkariya parêzgariya Duhokê bike ku bikaribê ew jî biriya xwe alîkariya penaberên ku li Duhokê hene bike lê heta niha Hikûmeta Federal a Iraqê ev alîkarî negihandine ger tu wekî fakta wekî data ji me re pêşkêş bike. Xwedê tu zanî ev xwe ya ferma nêzbetî me awara penabera wek penaber teqrîben ez ji wê barê me çi kariya harîkariya wisa bo penaberan nekiriye hikmeta Iraqê. Bo awara jî ew harîkariya kirî li destpêkê wekî dibêjin hema harîkariya me kir wek avakirina kempa da Bes ev xizmetguzariyê dî wek rêvebirina kempa, wek xizmetguzariyê saxlemiyê, yê perwerdê, yê xwarinê yanî yê dabînkirina xwarinê meselen an her wisa xizmetê di bajêrvaniyê di vî warî de gelek yanî kêm xizmet pêşkêş kiriye. Ji bilî hindê yanî em şê bêjin hinde cara wekî dibêjin gaza spî her wisa xwarin dabîn kiriye. Bes ev êdî xizmetê dî yê di perwerdê û saxlemiyê û xizmetê dî gelek kêm piştevanî parêzgeha Dokiyeş de Hikmeta Federal û pêtîvî bo wek wacibekê wekî her yê qanûnî jî û hem yê yê însanî jî hikmeta hikmeta federal pitir piştevanî li awara penaberî kiribane her li herêma Kurdistanê jî li parêzgeha Duhokê jî de. Kekê Îsmaîl pêlek nû ya penaberiyê ku li herêma Kurdistanê bi taybetî li Duhokê tê jiyandin rewşa Rojavayê Kurdistanê ye bi dehên hezaran Penaberê ku ji Rojavayê Kurdistanê niha derbasî Başûrê Kurdistanê dibin heye, ji bo pêşwazîkirina va penaberan, parêzgariya Duhokê di çi astê de amadekarî kirine û amadekariyên ku ev penaber bikaribin bikevin nav sîstemê de, di wî warî de pêngavên hatine avêtin çi ne Kek Îsmaîl? Xwedê destpêka ev qeyrana nî ev hatiye ev qeyran hatiye kirin el wekî dibêjin el Bakur û Rojhelatê Sûriye û Rojava hatiye kirin. Wek parêzgeha Duhokê kempek vekire li ber Dereşê bo vehewandina van penaberê ev ê hatîn. Her wisa li Gewîlan jî cih hatiye terxankirin ku van penabera ew dî bikin û bi hemahemî hemahengî li gel hemî dama dezgeha û taybetî jî li gel Dezgaya Xêrxwazê Barzanî ku nike li ber Dereşê ew rolekê serekî dibînin bo xizmetkirina van penaberan ve û hemî xizmetguzarî bo hatine dabînkirin çiş li destpêkê wextî hatinin li sinorî ta bigihandine bine cihê li keçil kempa Berdeşan kempa Gewîlan û rojane jî yanî em jimareka van penabera werdigirîn ewroke jî dîf pêzanînê min 80 penaber yê hatîne parêzgeha Duhokê. Kek Îsmaîl ez pirsgirêkeke ku penaberên Rojavayê Kurdistanê anîn ziman û di Kurdistan 24 de jî li ser hate axaftin bînim ziman ku di wî warî de gelo amadekarî vekirine. Penaberên gotên dibêjin ku zarokên wan ji xwendinê bûne nikarin biçin dibistanan. Gelo ji bonî wê yekê parêzgariya Duhokê hin amadekariyan dike ku Ev zarokên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê ku niha penaberî. Başûrê Kurdistanê bûne ji xwendina xwe nebin. Di vê babetê de xebatên we hene ger tu me agahdar bike Kek Ismaîl. Belê derbarê evê nukenî hatîn me hewl û bizavê dayîn her rosa ku em qutabxanekê li kempa berdayij vekin li hemahengî li gel UNICEF her rosa dî pêzanînê dayîne mişlayê dezgaya xêrxwazê Barzanî jî ew jî ku dê li gel Fransiya ew jî dê bizavê kin ku ew qutabxaneka dî li wêrê bête vekirin û bo pêzanînê tewe jî nuke jî me nêzîkeyî 83,000 ekî dibêjin qutabî hene yêt awara penabera çêt penabera çêt awara û yêt yêt Yê dixînin li 40 nav kempa da ji dervey kempa da ew jimareka geleka zor e. Ji bilî ev tabii ji bilî ev ev qutabiyê ev qonaxa exîrê me hatî jî nûke em jî hewl dideyn ku li kempa berreşe li ayîndekê gelekê nêzîk qutabxane bêne vekirin da ew jî wekî dibêjin berdewamiyê bidene xwendina xwe. Kek İsmail ev penaberên ku nû hatine taybetî yê berdereşê jî. Gelo sîstema derketina wan ji ji kampan ew ew hatiye sîstematîzekirin dikarin derbikevin vegerin di wê babetê de kar bikin di wê babetê de ger tu agahdariyê bidê me. Belê sîstemekî hatiye danan gel dam û dezgehê me yê emnî û heta nuke jî pitirî 3000 kesa Rêk bo hatiye danan ku ji kempê derkevin û gelek ji wan hatine parêzgeha Duhokê, her wisa gelek ji wan çûne parêzgeha Hevlêrê û nûke derfeta bo hatiye dan û berdewam jî rojane jî daxwazên xwe pêşkêşî layenê emnî dikin û layenê peywendîdar dikin û rêk bo tê danan ku da ji kempê derkevin. Ew divê ew ê tabî ew ew kesan an ew penar divê ji kempê bête derkevtin wekî daxwaz kir ku derkevin ji kempê. Kek Îsmaîl ji bo alîkarîkirina bi taybetî penaberên Rojavayê Kurdistanê ê ku niha derbasî Başûrê Kurdistanê bûne. Alîkariyên zêdetir ê ku hûn dixwazin ji alî hikûmeta Herêma Kurdistanê ve her wiha bi taybetî dezgeha xêrxwaziya Berzanî bi rastî ku destê alîkariya yekem gihandî wan penaberan di çi warî de mirov dikarê baştir alîkarîkariya wan bike yan di wê babetê de di nav wê de di nav we de koordînasyonek di nav parêzgariyê de û hikûmeta Herêma Kurdistanê de heye. Xwedê me kî mamaje pêkirî me daxwaz kiriye ji hemî layena destet xizmetguzariyê pêşkêşkî yanî pêşkêşî van penabera bikin çunku pêtiviyeka zora hey wekî me amaje kirî çi wekî dibêjim cihê wan baştir lê bête kirin çi qutabxane bo wan kirin çi şilanê saxlemiyê vebitin û ev hemî pêtiviye yanî parîkarî ye û bi rastî jî ez li vê warê me Pitir lazim e yanî pitirî ev e wekî dibêjin komala nîvdewletî rolê xwe bibît û piştevanî li hikmeta Herêma Kurdistanê bike çunku rastî jimareka geleka zor a penabera û amara li Herêma Kurdistanê hene û pêtivî piştevaniyê ne ev e jî barekî gelekî giran e li ser hikmeta Herêma Kurdistanê kargiriya parêzgeha Dihokê û pêtiviyê jî hemî lan piştevaniyê li Herêma Kurdistanê bikin da bişêtin pitir xizmeta pêşkêşkî van jimara penabera bikin çi ev ê noke hatîn Çi ev ê di berî nûke hatîn çi ku pêtivî harîkarî û piştevaniyê ne. Beyekekê Îsmaîl her wiha ev rewşa aloz ku Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin û penaber derbasî bi taybetî Duhokê dibin. Gelo berdereş têrî wan dike an jî yanî hûn bawer dikin ku zêdetir penaber werin haziriyê we ji bo hin kampên din hene yan her berdereşe ji bo bicihkirina penaberên nû yên ji Rojavayê Kurdistanê tê? Xwedê bica em vê nizanîn ev demîn te ser barodoxî Rojavayê Kurdistanê bes noke wek kempa Berdereşê me hey me amade kirî her rosa kempa Gewîlan jî çi xelkekê çûye yanî jimareka penabera çûye wêrê jî qonaxê dibê jî heke me dît ku ka di roj berew çawa çi îhtîmala wekî dibêjin em ber xwe dayne cihekê dî jî wekî dibêjin kempeka dî jî amade bikin bo wergirtina van penaberan. Belê spas cîgirê parêzgarê Duhokê Ismaîl Mihemed Ehmed ku ji stûdyoya me Duhokê tu mêvanê rojev. Temaşevanê nêja bi awayî em hatin dawiya bernameya rojevayî û heta bernameyek din a rojev her.